Hikûmeta nû ya Şamê doh hate ragihandin. Ev yek piştî çend mehan ji hilweşîna rejîma Baasê ya berê ya bi serokatiya Beşar el Esed pêk hat. Helbet piştî çend gavan yek ji wan jî lidarxistina kongreya niştîmanî ya ku bi nav lê hate kirin her wekî derxistina destûra nû ya Sûriyeyê ev hikûmeta nû ya desthilata Şamê hate avakirin ragihandin we diho her kesekî dît li qesra gel ya li Şamê wekî civînekê yan merasîmekê avakirina vê hikûmeta nû pêk hat. Hinek wêneyek li pişt min e ez ê ji we re behsê bikim ku di avakirina hikûmeta nû ya Şamê de çiqas wezîr tê de yan jî kabîneya wezîran ji çend kesan pêk dihat, ji 23 kesan pêk dihat. Yek ji xwe yê sereke wekî Serokê Rêveberiya Şamê Ehmed El Şera û her wekî wekî Serokwezîr e jî. Di nava 23 wezîran de wêneyê ku hûn dibînin ez ê hinekî navê wan ji we re bixwînim. Erkê wan yê ku girtine jî ez ê ji we re behsê bikim. Yê yekemîn Esad El Şeybanî Wekî Wezîrê Karê Derve hate erkedarkirin, her wekî Mihemed Yasir heye, Musab El Elî heye, Mezher El Weys heye, her wiha Murhef Ebû Qesra ev wekî yê parastinê Wezareta Dîfa ya Şamê hatiye erkedarkirin. Abdulselam El Heykal heye. Her weke Merwan El Helebî jî li hêlekî din Emced Bedir heye, Mihemed El Salih, Hemze Mustafa El Hemed, Reed El Selah û Nîdal Şair Enes El Xettab wekî Wezîrê Karê Hundirîn hatiye erkedarkirin, her wiha Hind El Qebwat jî wekî Wezîra Kar û Barên Civakî hatiye erkedarkirin. Ev çend ji kes û navên ku derketin me ji we re xwest em bînin ser ekranê û ji we re şîrove bikin. Erkedariya wan him yê enerjiyê, him yê petrolê û hem jî yê bi awayekî giştî kar û xebatên civakî hatine erkedarkirin.